Nûke em li nava senterê bajarê Akrê dayne diyar e li şeva derbasbûyî de ta nûke bi berdewamî befir dibarêtin. Li gorî amarên Rêveberiya Keşnasiya Akrê ta nûke 27 sentîmên befrê barîne. Zortirîn rêja befirbarînê li senterê Nahya Dînartê bûye ku 40 sentîmên befrê barîne. Helbete li li Çiyayê Pîrez we li devera Bakurman li van deverên ku nêzîkî çiyayê bêtin gelek ev rêje zêdetir e. Wekû dîmena de diyar kevîtin ku Akrê vêre senterê Akrê bi temamî spîpoş bûye we rêka hatinûçûnê. Min divê ez behsa wê çendê bikim ku bi temamî hatiye girtin bi tenê wan rêkên dusayîd nebin ku şarewanî û rêveberiya rêk û pira li şeva derbasbûyî de tanoke mijûlî ladana befrê ne. Bêguman hatina befrê bi vî şêweyê bû cara êkê ye piştî çendîn salan ku 27 sentîmên befrê li senterê bajarê Akrê wekî min gotî bariye. Ev jî bûye eger ku rêka hatinûçûnê bo welatiyên gelek bi zehmet kevêtin tanoke zorbê her zora welatiyan neşin li malên xwe derbikevin ji ber ku rê wekî min gotî rêjeke zora befrê bariye û hatinûçûn gelek bi zehmet ketiye. Bi tenê ew cadeyên dusayîdî tanoke ji layê rêveberiya Rêko Pira we nava senterê bajarê Akirê jî dî bijin serokatiya bajarvaniya Akirê mijûlî ladana befrê ne. Her çend de bi tenê du saît bûne li gerekê nava senterê bajarê Akirê de yanî bi temamî welatî neşên derkevin. Diyar e geştyarekê zor li başûr û naverasta Iraqê hatine nava bajarê Akirê wekû dîmena de diyar kevîtin ku ev geştyare yên Ereb in. Diyar e ew mijûlî wê çendê ne ku şerrebefrê bikin. Renge li deverê wan kêmtir ev befirbarî ne hebîtin yan jî her nebîtin. Li heman dem de min divê ez behsî wê çendê bikim ku ji ber barîna befreka zor li senterê bajarê Akirê wekî min gotî ku Nêzîkî 27 sentîmên befrê barîne li vêre ji ber wê befirbarînê bûye bargiraniyeke zor bo ser van daran. Pitir ji 30 heta 40 salan li vêre ev dara hatine çandin diyar e wekû dîmena de diyar kevîtin ku befreke zor li ser van daran maye boye eger ku ev dare li vêre ziyan pê bikevin.